دوازدە لیوای لەشکری عێراقی هەریەک لێڤەرا 800 هەتا 1600 لەشکران هینداری دکن موسڵدا و باژارە هەری ناودارە لە عێراقê لە ژێر دەستê داعشê ڕزگار bikin. پسپۆر پێشبینی dikin ku hêza mezin ku ya bi piştgiriya êrişên asmaniyên koalîsyonê dûra 3000 heta 5000 çekdarên daعشê yên li nav bajarî bikin armanc. ئەوە باشتر ji 7 caran bi serkevî 10 caran serkeftin e. Nabe em derfetê bideyên wan serkeftinên mezin dê alîkariya mekin. Kar bi dest dibêjin hindek leşkerên Iraqî du heftiyên din hîndarî pêdiviye bû xwe amadekirinê. Van leşkeran li hindek deverên din li welatî şer kirine. Ev rahênaj bû başkirina şiyanên çekdaran e û fêrkirina wan ya alav û çekan. Koalîsyon piştrast e ku şikestinekê mezin li Mosulê li pêş Daeş e. Kar bi destekê koalîsyonê dibêje hêzekê ku bi 30,000 heta 45,000 leşkeran pêk dê piştî şerî li nav û dûra bajarî bimînin heta Daeş nezivrineve. Ev leşkerê xwecihî ne. Ev jî ya herî giring e bû serkeftinê. Taybet bû azadkirina Mosulê û xelkê wê divêt kesên dever û derdûra wê bin. Polîsê parêzgehanî nawe û leşkerê navxwe dê deverê nav bajarî parêzin. Hêzên nexwecihî dê di operasyona ڕزگارکردنا Mosulê da cih bigirin lê ew bez deverên dervê bajarê Mosulê biparêzin.